Doktor kêfxweş bûm. Min te wisa rû bi rû dîtî. Tiştekî din min meraq kir doktor. Ev gotina gunreşan. Te dît hûn weke malbata gunreşan têne naskirin. Min carekê behs kir bû bû bela yanî serê me. Telîq kirin, vîdeo çêkirin, tiştî komîk çêkirin. Hûn binemaleke naskirî ne weke mala gunreşan. Ev ev gotin ev nav problema ji we re dernaxe doktor? Na hîç. Tune, tamamen. Ew mesela Gunreş yanî malbata mala Gunreş malbatekî Amûdê kevn e. Yanî bavê me digot kalkê me dibêje li Amûdê çêbûye. Û ji ber yanî erdê me ê hebû hemil orta Amûdê bû. Erdê me ji dervê Amûdê nebû. Û ew malbat me ha nas kir bi mala Gunreş û ma mala Gunreş û li cem me li bajarê me li mantiqa me navekî zor tebîî ye. Û bi îhtîrama wê jî digire. A yanî Rêza wê jî digire. Kevne û malbatek welatparêz hatiye naskirin. Çi muşkile nîye li cem me. Ez yanî tê digihê meseleyê Kobanê, Efrînê belkî bi rengekî din be. Bi rengekî din e. Bes ê me li cem me zor tebîî ye. Gelekî spas doktor kêfxweş bûm. Doktor Ubêd Gunreş Ehmed mîvanê min bûyî mala te ava doktor her hebî. Gelek spas. Saet xweş. Temaşevanên hêja mala we jî ava be we temaşe kir heta sibe saet 7 bimînin di xweşiyê de. Xatirê we. Nûçe bi sponseriya FIB.